Belê niha jî bavê zarokekî Mihemed Cemîl Reşo mîvanê min e kek Mihemed bira berî her tiştî serê we sax be. Sax be. Yên mayîn temen dirêj bin û belê we li ku derê mehkeme vekir û û çi ji we re gotin ji bo qerebûkirinê tawîdê? Wela birê can em çûn mehkemê Beherkê, esayîşê Beherkê me dawet nûsand. Em ê piştê me dawet nedûsand. Ewî xudanî Herşemê du û xudanî Kencen Sitî nehatin ba me malê teziya me nekirin, negotin serê we sax bê ew tiştik bê. Em dibêjin serê we sax bê. Ser serê min ûn jî û hemû melbetê Kurdistanê yanî. Hemû bihatan malê em ê şekwe nebin hewa qedar û qeder e. Bes ewe nehatin malê. Piştî wê em çûn qesayîşê bi herkê me şekwayê nûsand. Bû meha ke me şekwayê nûsandî hîç îş nebû. Ewe yekî xudanê herşem yekî şand cem e malê gotî here jê ra bêjin em in heft bira min muhamî hene. Eger birû şekwayê bikê bira birû şekwayê bikê. Tehdîd kirin hûn? Yani çi? Wekî tehdîd e yani heft birayê min muhamî ye. Em jî muhamî me Xwedê ye. Em kesê me nîye. Gotî birû muhamî bigire. Em îmkaniyetê me nîye yani em muhamî bigirin ew tiştikî bikin yani. Ewî hatî ba me malê hew qisayî ji me ra kir yani. Gotî em in heft bira min muhamî hene heger şekweyî bikê bira bike. Bes em in jî eleqet me nîye. Em in îşa me wê kûrtê nîye. Ew kûrta kûlandine deh mitir xemxî avê hebû. Deh mitir kûr bû? Deh mitir kûr bû. Lawê min saet yek heta saet çar bin avê da bû. Kesî nikanî derxista. Heye xewasik hat saet çara ew kura derxist. Du kur derxistin û çar bûn. Yekî ji wan jî bavê min înqaz kir. Eger bavê min negihîşta hew jî çî bû. Çar mindal çîbûn. Me yek înqaz kir û keçik û sê mindal mirin. Yek kurê min bû û sê jî malê xêzanê min bûn. Bû mehek me şekwa kiriye kesik nehat yanê kesik qisê me nekir negot çi bû hewa çi hana bû. We li mehkemê dawa venekir? Me li mehkemê kesî ba em çûn mehkemê çûn mehkemê Eynkewa qadî keenî yanî însanik adî hatî. Ew sê mindal mirine. Hûn dix çi dixwazin kek Mihemed? Yanî em dixwazin yanî ji qenatê Rûdaw ew î dengê me dibîsê yanî bes bi îşeka me bihesê yanî. Min yanî lawê min çû yanî tiştî yanî lawê me ne bi pera ye ne bi tiştê ye yanî bes îşeka me zûrik gelek yanî ez çiqas bêjim yanî ez nikam bêjim yanî îşekek dilê min daye em Sûrê revîn em hatin Kurdistanê. Ji Kurdistanê jî layê me bimrê sebebik ne baş yanî hew mecra tine mecrê avê meqûl her şem tine bî. Ew meşrûek sekenî ye. Ew ne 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 qapat kirine ne îşaret dane ew mindal in çi zanin ew mindal. Belê. Hêvî dikim şekmê min e yani. Belê hêvî dikim aliyên pêwendîdar dengê we bibîsin û û ev bêguman êşa zarok rehet nabe lê bi kêmanî heqê xwe hûn bistînin hûn bigihêne heqê xwe. Ji ku derê kek? Em in ez ji Efrînê me wela. Belê serçavê min. Ez hatim Rûdawa ji bo hew hew şûrê bikim yani em heqê min nerê. Belê em jî hêvî dikin Kurdistanê nerê yani yani ez jî Kurd im û Kurdistan hemû Kurd e yani. Gerek e heqê te neçe û aliyên pêwendîdar jî dengê te bihîstibin û mafê te çi be jî tu bigihîjî mafê xwe. Mihemed Cemîl Reşo bavê zarokê ku xeniqî mîvanê me bûyî. Ser serê min sax be serçavê min.